guhdarên hêja qehwe û felsefe dest pê dike. Qehwa xwe bigirin û kerem kin sohbeta me. Merhaba guhdarên hêja, bi beşeke nû a qehwe û felsefeyê em careke din pêşberî we ne. Merhaba guhdarên hêja, me dîsa qehwa xwe hazir kir û bi bernameyeke nû em dîsal pêşberî we ne. Bixêr hatî sezgîn? Sab Murat navxêrê de bi çawayê Başım sağ bî, wele em ketine nav felsefeyê, em nikarin jê xelas bin. Em nizanim ê çawa jê xelas bin. Lê hindik maye, yani em di serdema navîn de ne. Çend sal? 1200 sal wana maye em bên roja me. Yerê baş hatin heftê du bername eva çend sed sal derbas kir? Yani ama bêjî Yunan antik. Yani 1300 baş menevî kirî. Yani 1200 sal şun de em bên roja me, em bên felsefeya sed sala bîstan, axire me jê xelas bin. İnşallah hatta wê çaxî felsefeyeke nû dernekeve. Tamam. Em dest pê bikin. Belê, em zû dest pê bikin ji bo 1200 sal tu derbas bin. Murat, di bernameyê berê de meqala nêrînên Farabiyên li ser ontolojî û metafîzîkê kiribû, yani heyîn û hebûnê. Belê. Di vê bernameyê de dixwazim em qala nêrînên wî yên li ser siyasetê û felsefeya siyasetê bikin. Berî ku ez dest bi pirsê xwe bikim li ser felsefeya siyasetê ya Farabî tu dikarî çi ji me bêjî wek destpêk? Bi kurtasî ne var? Yani bi kurtasiye ne? Di bernameyên berê de me gotibû Farabî him di felsefeya İslamê de him jî bi tevahî di dîroka felsefeyê de navekî giring e. Ev giringiya wî di felsefeya siyasetê de jî xwe nîşan dide. Çimkî Farabî di felsefeya İslamê de wek avakarê felsefeya siyasetê, wek damezrînerê felsefeya siyasetê tê qebûl kirin. Siyaseta Farabî felsefeyeke yekalî ne. Bi metafîzik, epistemolojî û bi taybetî etîkê re, felsefeya ahlakê re teklîn wî yên xurt hene. Dîsa gava em di felsefeya siyaseta Farabî de nêrin, di bingeha nêrînên wî de em dibînin ku mantık heye, psikolojî heye. Teoriya wî ya siyasetê tenê li ser iktidar û cûreyên rêvebiriyê ne. Di siyaseta wî de armanca herî mezin bextewarî ye û li gor Farabî bextewarî ji bo mirovan armanca herî mezin e. Ev nêrîn him şopên Aristoteles derdixe pêşberî me, him jî hêmanên felsefeya Platonparêziya nû nîşanî me dide. Di berhemên xwe yên wek El Medînetül Fazıla, Es Siyasetül Medeniye, Tahsil û Saade de qala nêrînên xwe yên ser siyasetê kiriye. Yani min wek destpêk fikrî bû lê te gelek tiştan gotin Murat. Li em karin bernameyê biqedînin, yani tiştek nemaz bêjim wele. Na hîn qehwa me heye. Divê em devam bikin. Vê qehwê jî li ser me bû bela. Yani baş ye ku qehwa me hîn neqediyaye, kerem ke em devam bikin. Başî. Vê çawa ez dest bi pirsê xwe bikim û em devam bikin. Em qala felsefeya siyasetê dikin. Gor Farabî siyaset çi ye? Siyasetê Farabî çawa pênase dike û çawa dinirxîne? Farabî siyasetê wek zanistek, wek ilmek dinirxîne. Li gor Farabî siyaset zanista pergala civakî ye. Ev pergala civakî ne pergaleke ji rêzê ye. Ev pergal imkan dide ku mirov tê de dikare bigîje tekûziya mükemmeliyê ta herî bilind. Bi vî awayî siyaseta Farabî tenê li ser hêza iktidarê nasekine. Xwe dispêre xwezaya mirovan a teleolojîk. Di pirtûka xwe ya îhsaûl ulûm de gava zanistan dabeş dike, siyasetê dibin zanistên medenî de bicih kiriye. Li gor vî em karin bêjin ku ji bo Farabî siyaset disiplîneke normatîf e û teorîk e. Te got siyaseta Farabî xwe dispêre xwezaya mirovan a teleolojîk. Dikarî hinekî vêya ji me rave bikî? Xwezaya mirovan a teleolojîk, telos bi Yunanî armanc e. Li gor Aristoteles her insan bi awayeke xwezayî xwediyê armancekî ye. Ev armanc jî bextewarî ye.
yani armanca herî mezin ji bo mirovan bextewariye her mirov bawayekî xwezayî dixwaze bigîje bextewariye. Li gor Aristoteles ev armanc di nav siyaseteke baş de mümkün e. Farabi jî heman fikrê diparêze. Madem mijar vebû dixwazim ji vir dewam bikim, wek me got li gor Farabi ji bo mirovan armanca herî bilind, armanca herî mezin bextewariye. Farabi ji bo bextewariyê peyva saadetê bikar tîne. Çi ye bextewarî? Mirov gava bigîje têkuziya aqlî û di nav pergala heyînan de cî xwe zanibe, ev e bextewarî. Yani min ê bigotana qey wê qala mal û milk bike, dewlemendiyê bike, lê ji bo bextewarî qala têkuziya aqlî dike û divê gere mera di nav pergala heyînan de cî xwe zanibe. Yani mera viya zanibe ji xwe bextewariyeke ji viya mezintir tune. Bextewarî li gor Farabî ji hezên derbastar cuda ye, têkuziyeke mayînde û ontolojîk e. Aristoteles û Farabî ji bo bextewariyê qala pêdiviya civakeke baş û qala siyaseteke baş dikin, yani pêdiviya wana diparêzin. Eger li gor van taybetmendiyan em siyasetê pênase bikin, siyaset çi ye? Siyaset hunera avakirina pergala civakî ye û ev pergal imkan dide ku mirov bigîje armanca herî bilind, yani bigîje bextewariyê. Baran mikişand Aristoteles jî Farabî jî tim giringiya civakê derdixin pêş û dibêjin mirov di nav civakeke baş de dikare bigê armanca herî bilind, yani bextewariyê, saadetê. Wele ez jî werde fikirim, yani di nav civakeke xerab de nizam merak kare bextewar be. Di bingeha vê fikrê de çi ye? Çima mirov net bi tena serê xwe di nav civakê de dikare bigêje bextewariyê. Te dî îro gelek kes bextewariyê di tenebûnê de digerin. Mêze dikin ji civakê tiştek dernakeve, hêviya xwe ji civakê de birin û tena serê xwe dimînin. Li gor Farabî mirov bi awayeke xwezayî heyîneke civakî ye. Tu mirov bi tena serê xwe nikare bigîje têkuziyê û bextewariyê. Ev nêrîn di polîtika Aristoteles de jî heye. Aristoteles jî li gor vê taybetmendiyê mirovan wek zoon politikon, yani wek candareke politik pênase dike. Yani ji ber ku gîştina bextewariyê di nav civakeke de pêkan e, bextewariyê di nav civakeke de pêkan dibînin, tim qala civakê dikin. Giringiya civakê çi ye? Mirov di nav civakê de dikarin bi awayeke beramber pêdiviyên xwe, kêmasiyên xwe temam bikin. Lê xên cîvana jî hinek sedemên hebûna civakê hene. Farabî li vir qala taybetmendiyên xwezaya mirovan dike. Dibêje di xwezaya mirovan de hinek taybetmendî hene, mirov bi mirovên din re bawayekî xwezayî têkilî datîne, li stargeheke digere û bi mirovên wek xwe re tê cemhev. Bi van taybetmendiyan mirov wek candareke siyasî û civakî ye. Jaliyê din ve jî ji bo behev re karbeşî bikin, divê mirovên din, yani divê civak hebe. Farabî li ser vê mijarê mînakek dide, dibêje cotkarek tena serê xwe nikare cotkariyê bike. Ji bo cotkarî bike gasın lazim e, ji bo textê gasınê xerat lazim e, ji bo hesinê gasınê hesinkar lazim e, ji bo ga cambaz lazim e. Bi vê mînakê nîşanî me dide ku mirov bêyî mirovên din nikarin tena serê xwe bijîn, çimkî nikarin hemû pêdiviyên xwe bi tena serê xwe pêk bînin. Ev civaka ku Farabî qal dike Murat, civakeke çawa ye. Xwediyê kîjan taybetmendiyanê, yani li gor ku rê li ber bextewariya mirovan ve dike xuya ye ne civakeke em bêjin ji rêzê ye. Ne wilo? Belê, ne civakeke ji rêzê ye, yani ne civakeke wek me ye em bêjin. Di serî de ev civak, civaka nav bajêr e. Yani civaka ku di nav bajêr de dijî. Ev mesela bajêr ne yani bi awayekî tesadüfî an jî ew peyva bajêr bi kar nayne, li vir bandora Aristoteles heye. Wek em zanin di Yunana antîk de dewletên mezin tune bûn.
polis hebu, bajar hebu û her bajar bi tena serê xwe wek dewletek bû. Ji xuloma navê berhema Farabî El Medînetül Fazıla ye. Medîne bajêr e, yani bajarê bi fezilet, bajarê xwîpak. Li ser têgeha bajêr hinek dixwazim bisekinim, Farabî civakên bêhempa, yani civakên ku gîştiye bextewariyê, civakên ku xwedî em bêjin armanca bilind, bi sê kategoryan dabeş dike: civakên mezin, civakên navîn û civakên biçûk. Civakên mezin ji gelek neteweyên cuda pêk tên û ev netewe bi hev re di nav têkiliyê de ne, di nav alîkariyê de ne. Civakên navîn tenê ji neteweyek pêk tê, civakên biçûk jî yên li bajaran dijîn. Bajar wek perçeyek ji erdên ku milletek li ser dijiye. Li gor Farabî gund, mehelle, kuçe û li nav malan vana wek perçeyên bajêr îfade dikin. Civakên li vir dijîn ji bo hebûna bajêr hene. û mirov tenê di nav civaka bajêr de dikare bigîje armanca xwe. Yani di nav civakên gund û mehelle û yên biçûktir de nikare bigîje. Çimkî li gor Farabî vana civakên kêm in. Mirov nikare di navan civakan de hemû pêdiviyên xwe pêk bîne û bigîje armanca xwe. Loma tim qala bajêr û civaka bajêr dike. Te qala berhema El Medînetül Fazıla kir, yani wek bajarê xwîpak wergeran. Li ser vê berhemê dikare hinek agahî bidime Murat. Çima berhemek wisa nivîsiye bi Farabî û armanca wî çi ye? El Medînetül Fazıla belê berhema Farabî ye. Berhema wî ya li ser siyasetê ye û Farabî li vir qala ütopyayek dike. Qala dewletek xeyalî dike. Yani ew civaka ku qal dike di dema Farabî de jî tune ye. Farabî viya xeyal dike dinivîse. Eger vê bîrate Platon jî di berhema xwe ya dewletê de qala dewleteke xeyalî dikir. Ji ber şert û mercên xerab yên Atînayê Platon vê berhemê nivîsî bû. Şert û mercên Farabî di nav de dijî jî wê çaxê wekên Platon'un. Di dema Farabî de dewleta Abbasiyan hêza xwe hêdî wenda dike û ber bi hilweşînê ve diçe. Ev rewşa siyasetê li ser civakê jî bandora xwe nîşan dide û xerabiyên di nav civakê de zêde dibin. Farabî di nav vê rewşê de ji bo civakeke baş qala pêdiviya siyaseteke baş dike û siyaseteke baş divê xwediyê kîjan taybetmendiyan bin di berhema xwe de rêz dike. Jaliyeke din ve jî ev berhema wî ya li ser siyasetê berdewamiya nêrînên wî yên li ser etikê ne, li ser felsefê ahlakê ne. Li gor Farabî mirov tenê di nav siyaseteke baş de dikare bi awayeke ahlakî bijî. Aristoteles jî heman tiştî digo. Loma piştî ku qala nêrînên xwe yên li ser felsefê ahlakê, li ser etikê dike, dûre wek ütopyayek siyaseteke baş ava dike û ya jî ji bo ahlakeke baş ava dike ku mirov bi ahlakeke baş bigîjin bextewariyê. Belê. Dixwazim ser navê berhemê tiştek bipirsim Murat. El Medînetül Fazıla, yani bajarê xwîpak, bajarê bi fezilet yan jî. Qesta Farabî ji bajarê xwîpak çi ye? Bajarek çawa dibe bajareke xwîpak û bi fezilet? Qesta wî ji bajar dewlet e ji xwe. Yani bajarek çawa dibe bajareke xwîpak bi fezilet. Hevdo aciz nakin, çopa navêjin erdê, qelebalığî nakin, bi zimanê xwe xeber didin. Yani Farabî viya nabêje, dibêje bajarek çawa dibe xwîpak û fezilet bi siyaseteke baş û bi rêvebireke baş. Farabî gava qala rêvebirî û siyasetê dike, rêvebiriya bajêr dişebîne laşê mirovan. Di laşê mirovan de tedî organên me hem xwediyê karên taybetin, hem jî girêdayî hevin. Nexweşiyeke gava di organek de derdikeve, organên din jî û bi tevahî laşê me jê zirarê dibîne û wek em zanin di nav organan de aherî girîng qelbe. Farabî rêvebiriya bajêr dişibîne laşê mirovan û dibe rêvebirî her yek ji perçeyek pêk tê, karên wanên taybet hene, lê bawayekî jî girêdayî hevin
û rêvebir jî di navê pergalê de perçeya herî giring, herî taybet temsîl dike. Yani rêvebirê bajêr qelbê bajêr e. Ew îdare dike, yên din jî xizmeta wî dikin. Farabî gava qala karê rêvebir dike, mînaka doktoriyê dide. Dibêje çawa ku doktorek organê nexweş tedawî dike û baş dike, rêvebirê bajêr jî divê di nav bajêr de xerabiyan tespît bike û wek doktorek müdaxaleyê wî bike û ji holê rake tedawî bike. Farabî wek ütopya qala bajarekî bi fezilet, bajarekî xwîpak an jî bajareke baş dike. Taybetmendiyên bajarê xwîpak çi ne? Ji aliyê rêvebiriyê ve xwedî feziletin. Yani berê wan tim li başiyê ne. Mirovên bajêr tim alîkariya hev dikin û civak bi rêvebireke baş tê îdare kirin. Rêvebiriya baş tenê di bajarê xwîpek te pêkane. Lê Farabî viya jî dibêje, divê xwedîbûna fezilet, xwedîbûna xwîpakiyê nebese, tevgerên bi fezilet jî lazim e. Yani ne tenê teoriyê de divê xwîpakî belê xwe di pratîkê de, xwe di jiyana rojane de jî nîşanî me bide. Yani divê li bajarekî hûn tim bêjin ziman giring e hûn bi zimanê xwe xeber nedin, nabe divê hûn di rojane de jî zimanê xwe nîşan bidin. Farabî viya dibêje ya Sezgîn ez nabêjim. Nana tu nabêje rê. Tevgerên xwîpak jî bajarê xwîpak ava dike û ev bajar jî mirovan digîne bextewarî ye. Yani kurtasî gava qala bajarekî xwîpak dike, qesawî bajarekî ji mirovên xwîpak û bi fezilet û tevger û emelê wan baş bin. Belê. Yani tim qala başiyê dikuşxu xwîpakî fezilet çi ye? Di nav başî û xerabiyê de merat tim û tim berê xwe bide başiyê fezilet derdikeve ortê, xwîpakî derdikeve ortê. Belê wek te got bi gelemperî wî ye, yani mirovên xwîpak û tevgerên wanên baş. Lê Farabî viya jî dibêje, dibê li bajarekî xwîpak tenê mirovên baş û xwîpak tune hene. Mirovên xerab jî hene. Yani mirovên ê bi zimanê xwe xeber nadin jî hene. Wan dişibîne giya û dirîkên di nav geniman de şîntên û zirarê didin wan. Lê ev mirov civakeke mezin nikarin ava bikin û di nav mirovên baş de dihilin û wenda dibin. Farabî dibêje ji karên rêvebir yek jî ev e ku van mirovên nebaş bibîne û bi rêbazên taybet wan tedawî bike. Çi nevana? Cezakirin, avêtina hepsê, qewrandina ji bajêr û xebata karên giran. Nizam em jî ê bi zimanê xwe xeber nadin wer bikin, çi bikin? Yani karê giran bence cezayekî baş e. Dibê bi ava, bi vî awayî mirovên nebaş nikarin rê li ber rêveberiya baş bigirin. Farabî çawa ku di nav mirovan de li gor başî û xerabiyê dabeşkirinek dike, bajaran jî li gor taybetmendiyê wan ji hev vedqetîne. Çawa ev veqetandin çawa çêdibe bajarekî qal dike bajarê xwîpak e, yani bajarekî baş e. Belê. Li dij bajarê baş, kîjan bajar cih digirin. Farabî wan ji hev çawa dabeş dike. Di dabeşkirina Farabî de li dijî bajarê bi fezilet, bajarê bê fezilet cih digire. Bajarê ku ji xwîpakiyê dûr, ji başiyê dûr, bajarê ku bi zimanê xwe xeber nade. Li gor Farabî bajarê bi fezilet bajareke bêhempa ye. Bajarê li dijî wî cih digire jî xwediyê rêveberiyeke xerab e. Farabî van bajarên xwediyê rêveberiyên xerab bi çar kategoriyan dabeş dike. Bajarê cahil, bajarê xerab, bajarê ku xisleta wî guheriye, bajarê ku di nav şaşitiyê de ye. Yani wek tiştê nebaş dibêje ji wan. Ji navê bajaran diyar bajarê nebaşin vana. Bajarê cahil, bajarê xerab. Bi tevahî bajarên ji başiyê dûrin û xwediyê rêvebiriyeke xerabin. Belê. Lê li gor kîjan taybetmendiyan wan ji hev qetandiye Murad. Bi kurtasî dikare qala taybetmendiyên van bajarên xerab ji me re bike. Sezgin her cara dibêjî bi kurtasî, yani ditirsim yedî. Çünkü bi kurtasî nabe. Ez bi kurtasî qal bikim. Tamam, ji kerema xwe. Di nav van bajaran de bajarê ewlî, bajarê cahil e. Xelkê bajêr
ji ber çi bajarê binav wek cahil binav dike dibêje xelkê bajêr nizanin bextewarî çi ye û haya wan ji bextewariyê tune ye. Yani ji armanca ku di xwezaya mirovan de cih digire xebera wan tune ye. Dibê tenê di tendurustiya laşê xwe dixwazin, dewlemendiyê dixwazin. Yani tendurustiya laş û dewlemendî ji xwe zan bextewariyê nayne. û daxwaz û arezûyên xwe li dû daxwaz û arezûyên xwe direvin. Yani Farabi li gor armanca bajêr û wek bajarê cahil binav dike dibê haya wan ji armanca xwezaya mirovan tune ye. Bajarê duyemîn bajarê xerab e an bi gotina Farabi el medînetül fasık e. Xelkê bajarê xerab rêgezên heyînê zanin, baweriya xwe bi wan tînin, wan tesawûr dikin, bextewariyê xeyal dikin, lê li ser vana naxebitin. Yani wek mînak zanin ziman girîng e, lê li ser ziman naxebitin, bi zimanê xwe xeber nadin. Hemû karê wan li ser mewkî, miqam, desthilatdarî û daxwazên taybetin. Ez dibêjim em sernavê vê bernameyê em ê bikin taybet ji bo 21 Sibatê. Murat, ji bajarê cahil çi ferqa wan heye? Haya wan ji bextewariyê heye. Bextewariyê xeyal dikin, lê ji bo wî tiştek nakin. Bajarê cahil nizane bextewarî çi ye. Vana zanin, lê tiştek nakin. Bajarê cahil bi temamî nizanin. Yani ji aliyê fikr û ramanan ve ji bajarê cahil ve diqete, bajarê sêyemîn bajarê ku xisletê wî guherî ye. Farabi ji vîya re dibêje el medînetül mübeddile. Farabi di berhema el medînetül fazila de li ser vê bajarê pir agahî nade. Yani çawa guheriye, çima guheriye, lê ji ber ku di nav bajarên xerab de cih digire, em zanin ku xwediyê rêvebiriyek xerab e, civakek xerab e û bi zimanê xwe xeber nade. Em van taybetmendiya zanin. Ew taybetmendiya guherînê yani em karin li ser wî şîroveyek bikin. Dibe ku ev bajêr berê bajarekî xûypak biye, dûr e veguheriye û ji başiyê dûr ketiye. Bajarê çaran jî bajarê di nav şaşitiyê de ye. Farabi viya wek el medînetül dalle binav dike. Çima wan di nav şaşitiyê de îfade dike dibêje bextewariya ku ji wan re hatiye gotin ne bextewariyeke rast e. Teqlîdê bextewariyê ye. Yani bextewariyê şaş zanin, ji ber ku şaş zanin jî nikarin bigîjin bextewariyê. Bi kurtasî bû herhalde. Dev û zimanê min qirikan. Murat, spasiya te dikim ji bo van agahiyên têrûtî. Spas xwe siz. Pirsê me ew xwaz bûn. Kurtasî me jî me pirsî. Qehwa me jî dixede. Em tên dawiya bernameya xwe hege hebe gotineke tê dawî kerem ke. Yani wek gotinek dawî çi bêjim metem qala bajarê baş, siyaseta baş kir. Yani wek gotinên dawî bêjim xwedê bajarekî baş, siyaseteke baş û civakeke baş bike qismetê me hemûyan. Amin, amin. Ev bu bernameya sisiyan ar ser Farabi. Mijarên ser Farabi qediyan yan em ê dewam bikin? Farabi bi vê bernameyê me felsefeya Farabi bi dawî kir. Helbet pir tiştên em li ser bêjin lê yani armanca me ev e ku di hişê guhdaran de wek çarçoveyek, wek nexşeyek em amade bikin. Di bernameya pêş de em ê qala filozofên din bikin. Baş, saetata xweş Murat. Xweş der sağ wî. Em xatir ji guhdara bixwazin. Belê. Guhdarên hêja heta bernameyeke din bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Guhdarên hêja heya bernameyeke din bimînin di xweşiyê de bê qehwe û felsefe nemînin. Bi xatirê we. Bi xatirê we. Qehwe û felsefe.